باش خوندکارن هێژا ez mamosta Şemus Mihemed bora me branşê civaknasî amadayî sisê. Waneya me îro li ser pirsgirêka gel etnîste û hozan e. Di civaka rojhilata navîn de ji destpêka dîrokê heta roja me ya îro di serê pirsgirêkan de her tim pirsgirêkên hoz êl etnîste û netew tên diyarkirin yan jî tên berçavê me tên xuya kirin. Şaristaniya dewletdar çi qas bi pêş ketiye? Şaristaniya dewletdar çi qasî bi pêş ketiye? Gelekî pêş ketiye. Xwe dike ku nîşan dide ku nûjentî pêşketin hew di ser re heye. Pirsgirêkên bi vî awayî ji yani hem berfireh bûne hem jî zêde bûne di nava wê de. Şaristaniya dewletdar nikare pirsgirêkên gel etnîste hozan çareser bike. Çima? Ji ber yek alî destlatdarî ye. Tiştekî wê û civakê bi hev re tune ku karî bi pirsgirêkên civakê çareser bike. Beriya ku şaristanî bi pêş bikeve, jin û hoz têra xwe xwedî jiyaneke azad a xwezayî bûn. Beriya ev şaristaniya dewletdar, jin û hoz xwedî çi ne? Xwedî jiyaneke wigo em dibêjin xwedî jiyaneke azad in. Sincê hozê ew serweriya wê hozê dike. Di nava hozê de çi serweriya wê dike? Sincê wê. Lê ka tu bêjî di nava dewletê çi serweriyê dike? Destlatdarî ye. Destlatdarî serweriya dewletê dike. Kes ji bo hoza xwe hoz jî ji bo kesên xwe dikarî bûn her cangoriyê bikin. Di nava hozê de kes ji bo wê hozê dike, ew hoz jî ji bo wî kesê xwe dike. Kengî şaristaniyê dest avêt hozan, dema ku şaristaniyê destê xwe avêt hozan, çi çê dibe divirdi û xwest wan bike kole bi vî awayî di dîrokê de pêvajoya berxwedanên mezin û berfireh dest pê dike. Vê dekê dixwaze destê xwe bavêjeyê, ev berxwedanên berfireh dest pê dike. Têkiliya hozan a ku li dijî koletî û dewletê li ber xwe dide nakokiya sereke ye. Çol û çiya ji van hozan re bûye wargehên berxwedan û nepejrandina koletiyê. Bercên jiyanê yên ku dest ji wan nabe çi ne? Mercên jiyanê yên ku dest ji wan nabe jî em dikarin bêjin xwedîkirin yan jî xwedîkirin, pirbûn û parastin. Ev sê xalên sereke rêgezên ku mirov jiyana xwe bi wan ava dike. Divê mirov baş zanibe ku piştî kolekirina jinê rûyê herî hov ê dîrokê di kolekirina hozan de hatiye dîtin. Piştî ku jin nehat kolekirin, rûyê herî hov di hozan de carek din yê şaristaniyê hat diyarkirin. Hoz dibin êl. Encama berxwedanê de dibin êl. Çend hoz ber hevin, nêzîkî hevin, kom dibin êl û bi vî awayî berxwedana xwe mezin dikin û dixwazin ji vê pirsgirêkê rizgar bibin. Pirsgirêka destlatdarî koletî bi ser wan dite, hozên biçûkin xwe tevlî hev dikin, kom dibin êl. Ji bo ku vê destlatdariyê, vê koletiyê li ser xwe bişkînin û di nava civaka xwe de nepejirînin. Lê hêzên şaristaniyê bi teknolojiya çekan û birêxistinekirina xwe bi piranî bi ser ketine. Ji ber piranî û
kar anîna çekên leşkerî piranî bi ser ketibûn. Di serdema navîn de êl û hozan birêxistinekê digihêje asta millet gel hevalbendî kirine. Ber bi netewbûnê ve gaveke din hatiye avêtin. Li rêxistin û bîrdoziyên hoz û êlan rêxistin û bîrdoziya gelan jî zêde bûne. Olên Yekxwedayî yên Çîn, Hind, Rojhilata Navîn bi awayê olên gelerî radibin. Şerên ol û gelan bi hev re dimeşiyan. Gelên Grêk, Ermenî, Asûrî, Ereb, Pers, Kurd ola xwe li gorî berjewendiyên xwe yên gelerî hildibjartin. Hin ji wan dibûn xristiyan, hin jî ji wan dibûn musulman. Ji xwe ola cihuyan hin ji destpêkê ve weke senteza ol û gel awa kirtibû. Çi ola dihat ji bo ku bi awayê vê civakê xwe ji vê desthilatdariyê xelas kir. Her tim awayê civakî digire, awayê xwezaya civakî digire. Lê ne hoz û ne bîrdoziyên êlan ne jî olên gelan di wê derfetê de bûn ku pirsgirêkên hene çare bikin. Cihûtî ji serî ve bi pirsgirêk bû. Gelên ku ji destpêkê ve dest ji pûtperestiyê vekişandin gelê Asûrî, Ermenî û Helenî bûn. Yekîtî, biratî û aştiya di xristiyandiyê de ku lê digeriyan bi tu awayî nikarîbûn bi tevahî di jiyanê de bicih bînin. Ew tiştên şert û mercên pir xweş ên di hundirê xristiyantiyê de yekîtî, biratî her wekî din tiştên pir xweş di nava xristiyaniyê de hatibûn pêşniyar kirin emma nikarîbûn bi tu şertî yan jî tu mercê pêk bînin. Ji ber vê yekê ji ber vê yekê vê rewşê dê çi bike wê rê li ber bûyerên nebaş vekirin. Dema ku yekîtî pêk neyê pirbûn tevhevî çê dibe. Gava ku biratî çê nebe, dijminatî çê dibe. İslama ku li ser hîmê dijberiya pûtperestiyê bilind bûye, İslam di bingehê xwe de li ser hîmê çi hatiye bilind kirin? Li ser hîmê dijberiya pûtperestiyê dike. İslam dijberiya pûtperestiyê dike. Her çi qas ji hoz û êlên Ereban re aştî, yekîtî û serdestî aniye di demekê kin de xwe bi cihû û xristiyanan re di nava şer de dîtiye. Olê hewl daye ku ji hin pirsgirêkan re çareyê bibîne. Lê di heman demê de bi xwe re komeke pirsgirêk jî anîne. Bi taybetî gelên Ermenî, Asûrî û cihû yên ku di Anatolyayê de asê bibûn, hinekî jî bûn qurbanên pêşketina xwe ya pêşewext û li hemberî Ereb, Türk, Pers û Kurdên ku İslamiyet nas kirbûn diketin pêvajoyeke gelekî zehmet e. Hemû gel dikevin nava pirsgirêkekê de. Kurd jî ji bi destê Musulman yan jî kesên ku Ereb, Pers, Türk bi navê İslamê ban dikin, bi navê desthilatdariya İslamê ban dikin, Kurd jî dikevin nava astengiyên civakî de. Di vê yekê de. Kengî li van pirsgirêkan şerên rêolan ên ku dawî li wan nedihat jî zêde bûn, êdî her diçû pirsgirêkên wê rê li ber qirkirina wan vekiribûn.
لی نیوگراوا اسپانیای قرقرنا کو به سر مسلمانان دهات ده همان دمیده و به همان ربازان و لاناتولیای لسر خریستیانان دجی دهات. او پرزگریکا لی اسپانیا چه بو او آلوزیا کو بسر و مسلمانان دهات ده عین دمیده لاناتولیای بسر خریستیانان جی دهات. دورده هم چن از بکن که اول گلک پرزگریکن جواکی هول ددا چاره سر بکه اما جی پرزگریکن نو بخوره آنین. بو پرزگریکن ری اولان و پرزگریک اولان بخواه. خریستیان جهو مسلمان کتن نوا ناکوکیان ده و ده نوا خریستیان ده ام بیجن ارسوزوک سو نزانم چه نوا مسلمان ده سنه و شیعه و ایدن نوا جهو ده یه راست و یه چپ و یه نزانم چه ده کوین نوا پرزگریک آنده پرزگریک نو بخوره تینن دورده جواکی دخن روشه که هر تم ده نوا پرزگریک آده بمینه لی تاوی ویجی که امورن بنرن پی کاوی کی کاری به پرزگریک آگل اتنیستی و هوزان چاره بکه شهرستانیا دولتدار نکاری بوه که چاره بکه هلبت و شهرستانیا دموکراتیک به هر گل به رنگ خواه به جیان خواه به باوری خواه به زمان خواه به چند خواه و دناو خود وان اتنیستیا به همو رباز دموکراتیک بحوینه و هوزان جی لگوری ناسنامه آوان بگره دست و چاخه و کاری به وی پرسگریکا وانا به هفره چارسر بکه آنها وانا مبدایی بو امی پرسه نرخاندنی به هفره چاره بکن پرسه که کنگی پیواجه برخوادان مزن و برفره دست پی کریه کنگی دماکو شهرستانی دست آوید هوزان و خست وان بکه کوله و چاخه دوی دیروکی ده برخوادان مزن و برفره دست پیکر پرساد دوا پشتی کوله کرنا جنه روی هری هوو ای دیروکی چیه؟ پشتی کوله کرنا جنه روی هری هوو ای دیروکی کوله کرنا هوزای کوله کرنا هوزان او روی هری هوو ای گو دیروکی ده هاتیه دیتن پرساسیا بریا چه هزن شهرستانی لدیجی برخودان اعلان بسر کتنه هزن شهرستانی لدیجی برخودان یا سرهلدان اعلان بسر کتنه مگو بریا پرهشمارا لشکری بریا چکن لشکری و به وی آوایی پرانی بسر کتنه نه گلک جارا بسر کتنه پرانی بسر کتنه اما ام نابین جسادی صد بسر کتنه پرسامیا چارا لکدره اولین یک خدایی با آوای اولین گلوری را دبن مگو لچین هند و رجلاتا ناوی وانه عمل وده که بداوی دبه بمین کیف خوشی حتی وانه که نو